Helbest, kêliya ewil ya rû bi rû bi evîndar re xemsaya li sûreta hezkiriyê. Meya di qedeha şevger de titûna zêrîna di nav pêçiyên cixarekêş de ye. Di valahiya kûr a birçîbûnê de bêhna nanê germ e. Ala soringiya milîtanê serhildêr e. Sekiniye bi lorînên êşdar dengê keserdar ê dayikê. An jî an jî weke hevoka yekemîn a ji devê bebikan derkeve. Carna jî carna jî dibe çirav diherike helbest kef bi kef hetanî estiyan tê hîskirin. Êş, sewda, serhildan. Û carna jî helbest. Û carna jî helbest.